Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş bu berayın mugudari dike salam ve rahmet ve bereket Xwedê ser we be. Sernivîsa me vê gavê zanîna rast ji bo rast li cê rast û di zemanê rast da em bikartînin anayînin. Hûn dizanin Rebbê Alemê Xwedê Teala însan li gora pîvanekî însan çêkirî. Temamê mexlûqatê Xwedê Teala çi qas heye erd û asîman kewin. Her tişt Xwedê Teala ji li gora pîvanekî dîzayn kiriye. Pîvana germê, sermê heye, zivistanê heye, havînê heye, payîzê heye, yani tiştên kewnî li gora pîvaneka taybet Xwedê Teala dîzayn kirî xwe her wisa ev pîvana taybet ji bo me mirova jî tê مرو دکاره بکار بینور او خود تعالی انسان لسر خلقه تکا طایبت به پیوان طایبت به هیز و مزاج و ترکیب کا طایبت خود تعالی انسان خلقان دیه وجا ام انسان ام مروف و هزا خویا کو خود تعالی او پیوانی کو خود تعالی جیانا مرا دانی جهز و قوتا مرا دانی مجوهشی مرا دانی انبیا د جراست لجراست جبو تشتي راس و د مكان راس د زمان راس د دم راس د ام بكارتينن اناينن اميلو چند دقل سرفيا قسبك خد تعالى دسوره قمر دايتا چلو نهاندا وهب عزك بسم الله الرحمن الرحيم ان كل شيء خلقناه بقدر دبي مهر تشت ببيوان خلقاندي هر تشت çok az dünyada tişt heye tişt ku hûn dibînin ê ku hûn navînin her tişt li gora wî pîvanekî wî heye. Pîvaneka mejûyê me heye, pîvaneka dîtina me heye, pîvaneka sakirina me heye, pîvaneka sedana me heye, pîvanekê jiyana me heye, ecerê me xelas bû em dimirin, pîvaneka hês û taqata me heye, em çi dikare bike, em çi nikare bike, û pîvana zanîna me heye, her tiştê me bi pîvan. Gava em bizane be her tiştê me bi pîvan be divê em li gora ew pîvanê ku Xwedê daye me em karibin wan pîvana ji hev derxînin ji hev biqetînin Xwedê di kuda çi pîvan çi hêz û taqet daye me em wana bikaribin ji hev derînin em di dema xwe de di cêwî de û di zamanê rast de wan pîvanana ji bo karê xwe rojane bikar bînwer. Ji bo xatirê ku tu vê pîvanê bizanibî Xwedê Teala ji bo her merhelekî jiyanê hêzekî dayete. Mirov carek di 20 salî, carek di 30 salî, carek di 40 salî, carek di 50 salî. Gava însan ji piçûtiya xwe da ve em vê terkîb û mizaca xwe bizanibe, vê felsefa jiyanê bizanibe û bikaribe pîvanê ku Xwedê daye di cî wî de bikar bînwere wê rastê gelekî tiştê qenc û baş were ve tüccar di hayata xwe da zirar neke, zirar bike zirarekî gelekî kêm bike. Lewra Xwedê Teala mesela tiştê ku em dikarin rakin, qasê ku hêza ku daye me em xwe dikarin giranê rabikin. Ji em nikarin jî hêza xwe zêdetir rabikin. Ey em ji hêza xwe zêdetir rahê li tiştekî em ê ezakî westekî canê xwe bêşînin, biqetînin û wê zirarê bidin me. Her wisa mecûyê me, yani Xwedê Teala mecûyê me bi pîvan xweqandiye, xaliqekî mutlaq û em bivê îrada wî û zanîna wî û ilmî wî bê sînor e, ê me jî bi sînor daye me. Ev zanîna me bi sînor divê em wî li gora ku ji me tê em bike. Barê ku li ser pişta me ye, divê herkes bi barê xwe re rave. İnsanekî cotkar bi cotkariya xwe re rave. İnsanekî hunermend bi hunermendiya xwe rave. İnsanekî em bivê atmosferekî tiştê ku em bivê tiştê ku ilmê felekê dizane em bivê bi ilmê felekê ve mecûr bibe. Endezyar mühendisî jeolojiyê bi erdê ve mecûr bibe. Gava hukûzan bi hukûkê ve alem bi dînî tiştê dînî ve tiştê exlaqî ve gava mecûr bibe. İnsan wê şaxîçawa dike herkes wezîfa ku jê tê xwestin dike û herkes li gora karîna xwe li gora zanîna xwe hem faydê dide xwe hem jî faydê dide civakê. Ji ber wê eğer cotkar bi karê askeriyê ve mecûr bibe, eğer asker bi karê em bibêjin doktoriya mecûr bibe,
eğer doktor bikari endezyari ra mühendisi ra mecbur bibe ve şağı herkes kari xwe ihmal dike tiştê ku jê tê xwestin di civakê da bi xêr û xweşa civakê jê tê xwestin wan nakin wê çaxê her ter civak ter fesadî çêdibe nezanî çêdibe xerabî çêdibe ekonomî aborî têk tere wê çaxê însan dikeve bibe anarşî di nava civakê da peyda dibe bala xwe bidê Xwedê Teala ji bo ku em bizanibin bibe însan zanîna xwe ya rast bi zamanê rast da li cê rast da û ji bo rastiyê bi kar bîn were Xwedê Teala di Sûrê Nemr Sûrê Nehl ayeta heftê û neha da wiha behs dike dibe men amile salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'minun فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون دوی جمرجی جنی کیجان کاری قنج بکن کاری قنج باش بکن و هر دو mümin be emi hayateka tayyibe hayateka qencu baş dünyadaki para var o bu sebep bu ameli varna teşekkür kiri emel ahirete xeyr mukafateka geleki baş bedevan jibe adete zanene ku ki kare salih bakın kelime salih derbaz jukura çi kar piyusta her merve kar gele kara bakın ledve kare ku juvira piyus be mesela tu kar bede ehliwi kar bede pasporiwi weşçağı herkes du gora şiyana xwe geçtina xwe têgiştina xwe hêza xwe taqeta xwe weşağı karekê dikir ew karî wî jî salihê wî yani karî em bê muwafiqê wî ew karê dikin muwafiqê wî babetê weşağı erbabê kar pisporê kar wî karî dike û ji ev kesê ku ne pispor be wê deqata sed qatî an jî be deqata an bîst qata zedetir bi rêk û pêk bi kar bînivere weşağı ew însana di em bivê tişta ku jî hatî xwestî ew kara kirî mesela em bivê emelê salih ew ku em bivê gelek tişê însan bi gotinê xwe bi fiilê xwe bi kiryarê xwe dixwaze reza Xwedê qezenc bikin ji xwe hemû tiştê ku di vücuda însan da heye yan baş e yan nebaş e tiştê baş ê salih e tiştê qenc e kewet te tiştê salih bi karanê te em bivê emrê Xwedê tu pêk tînitî kewet te tiştê nebaş bi karanê tu emrê Xwedê zidê emrê Xwedê derdikev tu işin karê xerab dike yani di vücuda însan da hem em bivê tu dikare karê pozitif bike karê qenc û baş bike hem tu dikare karê neyînî karê negatif bike ew dimîne li ser te tu em bivê ji enerjiya xwe tu em bivê hêza xwe ji kîyan alî de bikartîne eğer tu karê pozitif bike tu enerjiya xwe pozitif di karê qenc û baş da bike karê emelê salih da bike eğer tu karê negatif bike karê evî heram bike tu weşaxê em bivê hêza xwe negatif hêza xwe din jî bi hev ra ji bo xatirê karê xerab bikartîne tê weşaxê tu karê ku Xwedê Teala ji te xwazî emelê salih tu pêk nayîne emelê salih ew kesê ku jin û mêrê ku di dunyayê da emelê ku jê tê xwestin karê ku jê tê xwestin ji bo malê çi lazim e ji bo zaroka çi lazim e ji bo perwerdeyê çi lazim e ji bo terbiyê çi lazim e ji bo cîrana çi lazim e ji bo dêv baba çi lazim e heqê wan hiqûqê wan hemû tişta her kesî heqê wî bidê heqê dêv baba ayrı ye cihê ye heqê cîrana cihê heqê mêr cihê heqê jinikê cihê heqê zaroka cihê ye wisa em bibêjin dikare dorfere bike her wisa karê malê devra eştera bên karê teknîkî her tiştekî ku salihê wî bike ku muwafiqê wî bi jêra em bivê ew kara ku layıqê wî îşê wî karî be ew tiştê ku dikir layıqê wî babetê be weşaxê însan di dünyayê de Xwedê Teala dibêje ew însanê ku ha bi pîvan wa bi pîlan wa bi proje bixebite emelê salih bike em hayateka tayyibe hayateka qenc û baş di dünyadeki para wan û li axiretê jî mukafata wan heye hayata qenc û baş ew e ku meriv em bivê bi serfirazî bi hev re dijî psîkolojiya me re tevlihev nene miroj hev hez dike miroj hev xwîn nake her tim bi awakî pozitif mirov difikire bi awakî erînî mirov difikire eştera bêm derd û kul û belayê dunyayê musîbetê ku helal ji sedem heram û
ام بویتی سری مرا نای پیشم مرا انسان جنون بیر به هفرا بخواشی دجی در حق هفته نکف شکو گمانن میر حق جنی زانه جن حق میری زانه ده حق زار خوازانه با حق زار خوازانه ام مافی زار خوازانه هر کس دگورا مافی خو قنجو کاری قنجو باش دکر اف انسانانه نه چا خواهد آلا گوتی مهر تش بپیوانه که طایبت خلقان دی لگورا وی تبدیگره و جخواو مالباتا خواو جیران خورا دوی انسانه که قنجو باش و هر وسا انرژیا خواه پوزیتیو بکارتینه و شاغه تم ده خجیانا ویدا مالباتا ویدا حوال اوگری ویدا خیر و خوشی و هر کس جی استفاده که حتی جارب دن بیم ده خیر و خوشی دا. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.